Elame. Amara çê dikin, em lanet dikin, şermezar dikin. Mîdya Mamo ye, ji bajarê Til Temir. Em îro hatin li vir rûniştine ji bo em rîsala ji serokê xwe demin. Ji xwe em azadiya me yê jin ji azadiya Rêber Apo ye. Rêber Apo hat girtin û li Îmraliyê ana çima dawa Kurd û Kurdistan kir, dawa netewa demokratî kir. Ji bo nebê Şerqel Ewsat gişî, ji xwe li heta dewletê Ewropî û ecnebî gişî yanî felsefa Rêber Apo û fikrî wî jî heye. Ji xwe em car de em dubare dikin, em dibêjin em vê vê komplo şermezar dikin, ne'let dikin. Em wek HPC jin ana em em van rîsala dê dê him em ji dayika bê, ji zaroka bê yanî jin wek jin em dê kirin ino jin girêdayî serok in. Em dê tînin ji bo Îttîhad Ewropî li wê dekê be ji bo zanibin û wê bikin pirtûkek ji serokê me re. CPT jî ev belkî deh der dir cem serokê me tişekî ji me re nabêje. Ji xwe em vê tişê jî em wek em dibêjin jî em qebûl nakin. Ji xwe wek dayîk ev terşî miteelliq bi serok bi serok be jî em vê tiştê qebûl nakin û em şermezar dikin. Car de em dibêjin û em dixwazin hema dengê serokatî bê me ew mektûbek ew mirsal bî yanî ino heqê ti însanî 25 sal Di zindanê de ti neyîno bibîne 25 sal diqede heqê ti însanî dê di navîn. Divê 25 sal ew însan derdikeve. Bes lilesef heta ana deng ji kesî nayê ne dewleta tirk û ne dewletê din. Ebeden deng nake. Heta sibê tî dibê ez hiqûqil însan im bes hiqûqil însan kal kuma. Ev deh der dibe deh der dibe ne ji muhamiyê wî re dibêje û ne ji ehlî wî re dibêje. Yanî bê serok ka çawa yî. Sebra me hêdî nemayê ji xwe heta kengî wê ev komplo wê bibîne. 25 sal ket 26 sal jî. Yanî wek dayîk, wek jin, wek zarok em giş ser piyanê em divê bila serokê me ji Îmralî derkeve. Serokê xwe bibihîsim. Ez dengê xwe digihînim van dewletê navnetewî. Ez dibêjim ev kompla ser serokatî ne kompla însanî ye û ne komplek şer'î ye. Kompla ku dewletê navnetewî ev kompla ser serokatî çêkirin, gotin destpêkê em ê serokatî bigirin, em ê wan û miletî wî ji hevdû qut bikin, wê wek sewrê berê wê tune bibin. Ema fikr û ramanê serokatî ket serê vî miletî, milet ne got serokê xwe ji bîr kirin, serok temenê xwe û emrê xwe hemî da miletê xwe, em jî emrê xwe û temenê xwe ji bo serokê xwe em ê fîdayî bikin. Dewletê navnetewî xwe kerr û lal dikin, em ne kerr û lal in. Heger tiştekî ji me re nakin, em ê hemû xwe bikin bembe û em ê em ê serokatiya xwe ji binê heps û zindanan jî derxînin û em ê tola şehîdê xwe jî rakin. Yanî bera ev dewletana nefikirin, dewletê wek dewletê Tirkî ku niha dewletê navnetewî wî ji xwe re bi kar tînin, wî ji xwe re dişixulînin, dibêjin Erdogan em nikarin pê. Baş e, Erdogan kî ji pişt Erdogan e? Erdogan bi serê xwe kare ev top û tenqab sibê heta verê bikişîn ser serê vî miletî. Heger ne ev dewletana li ser li dû li dû Erdogan bin, Erdogan bi serê xwe nikare vî karî bike. Heger dewletê navnetewî li serokê me negirtana teslîmî Tirkî nekiranaya her kes bê ya zanin. Em qebûl nakin ya yê dewletê Ewropî ji dû doza xwe vegerin ya wê serokê me çarakê çareserîkê jêr bibînin, çareserîkê ji vî hilekê ji ji vî şerî re bibînin ku ev şer jî bi dawî bikin bes ne ji meslehê wan in ku serokatî ji hepsê jî derxînin ji ber ku ji fikrê serokatî ditirsin. Ji fikrê serokatî netirsiyanaya ku ji ber ku serokatî wê Aştî tê xista Şerqel Ewsed de, wê azadî tê xistayê, wê wekhevî tê xistayê, evana dewlet qebûl nakin. Ne ji meslehetê van dewletan e. Em dayîk çavê kwîr çavê me ronî bû. Jin gerekî xwe bikin xeleka agir û li dora serokatiya xwe û şehîdê xwe bibin kom. Navê min Ropenîn Şêxmûs e, ji bajarê Til Temir im, temenê min 10 salî ye. Ez hatim vê dekê ji bo nameyekê ji bo serokê xwe binivîsînim. Ev dayikên ku nizanin bixwînin em aliyê wan bikin ji bo nas bikin û bixwînin û ez îro hatim ji bo şagirta serokê xwe bim û ji bo serokê me ji Îmralî derkeve ev 25 sal ji di zindanê de yê. Û ez lanet dikim, ez şermezar dikim ku ji zindanê derkeve û ev serokê me gelekî li cim Kurda teebî ye û wilo gelekî pê radwestiya ye. Ji bo em ê jî aliyê wî bikin bela temenê me bibe bi sed sal jî em naştexilin dest bo serokê me ji zindanê derkeve. Her bijî Serok Apo, her bijî Serok Apo. Bê Serok jiyan nabe, bê Serok jiyan nabe. Azadî, jin jiyan.